Niha me ji we re behs bikin ka guhertina demografî li Efrînê bi çi awayî ye. Ew gundên ku hatine avakirin çend gund in li kû derê dikevin, kengî hatine avakirin. Ev zanyariyên ku niha ez ê bi we re parve kim ji aliyê Navenda Belgekirina anko Navenda Mafê Mirovan ya Efrînê hatine weşandin û bo me hatine şandin. Yek ji wan gundê Şamiyê ye. Ev gund di 15 mijdara 2018 weke yekem yekeya neştecîbûn projeya neştecîbûnê hatiye avakirin li gundê Meryemîn ku gundekî Efrînê ye. Kî bi vê projeyê rabû? Komeleyên Kendavê. Yek din komeleyeke din ku ew jî hatiye avakirin li Efrînê her ji destpêka dagîrkirina wê ya komelgeha Efrazya ye. Komelgeha Efrazya her li gundê Efrazya yê Efrînê hatiye avakirin li ser rûberekî yek kîlometrê çargoşe. Kî pê rabûye Komeleya Beyan ev proje cîbicî kiriye. Ya siyem bi navê Komelgeha Hec Hesna ku ji 247 yekeyê neşecîbûnê pêk tê, li Çiyayê Şawtî yê Efrînê li Kefersefrê hatiye avakirin ji aliyê Komeleya Ehsan ve. Yek ji projeyên din yên neşecîbûnê ku ji sê komelgehan pêk tê, li navçeya Şiyê ya Efrînê hatiye avakirin, di 27ê meha yekê ya sala 2021ê ew proje hatiye avakirin û hatiye cîbicîkirin, kî serpereştiya wê dikir? Grûpa Emşat ku grûpa herî navdar e ya çekdar li Efrînê ku gelek binpêkirin heta niha jî tomar kirine û piraniya kesên ku li van komelgehên Şiyê hatine neşecîkirin li van yekeyê neşecîbûnê malbatên van grûpên çekdar bi taybetî malbata malbatên grûpa Emşat yên çekdarên grûpa Emşat in ku li wan komelgehên neşecîbûnê hatine bicihkirin û neşecîkirin piraniya wan jî ji xwe Erebên Ğûta û Idlibê û navçeyên din yên naverasta Sûriyê ne. Komelgeha Baflûnê her ji navê wê diyar e li gundê Baflûn yê Efrînê hatiye avakirin. Gundê Baflûnê yek ji gundên Kurdên Êzdiyan e yê Efrînê ku li wê derê jî erd hatiye rastkirin û çend yekeyê neşecîbûnê li wir hatiye avakirin ku 70 malbat li wir di wan xaniyan de hatine bicihkirin. Ya Baflûnê bi xwe di 12 mijdara sala 2020 de hatiye avakirin ji aliyê komeleyên ku li wê navçeyê kar dikin. Gelek komele bi navê xêrxwazî li wê derê kar dikin lê bi karê avakirina projeyan jî radibin. Ne tenê li gundewarê Efrînê lê li naverasta bajarê Efrînê jî yekeyê neşecîbûnê hatine avakirin. Bi taybetî li taxa Eşrefiyê. Taxa Eşrefiyê taxeke serekî ye li bajarê Efrîn. Di 24 Eylûla 2020 rêxistina Komsipiyan ew proje ava kir, dest danîne ser mal û milkê Kurdan û Ereb li şûna wan hatin bicihkirin. Yek ji komelgehên din yên navdar Kuwêt Rehma ye ku li gundekî Şêrawa hatiye avakirin. Komeleya ku ev proje biriye serî Şamil Xêr e, 300 mal ava kirine û Ereb li wir hatine bicihkirin. Baş e, ji bo amadekirin û xizmetguzariyên van projeyan ji bo ku bêne avakirin çend projeyên bi vî awayî jî hebûne ku bi taybetî li nahiya Şeraya Efrînê di çarê meha yekê ya 2021 de 15 avahî ku milkê mala Horo, Horo ya malbateke navdara ya Efrînê li nahiya Şera 400 malbat li wan avahiyan hatin bicihkirin sûdmend bûn ji van xizmetguzariyan. Ne tenê ev lê gelek Filistînî jî li Efrînê hatine bicihkirin û projeyên taybet û yekeyên neşecîbûnê yên taybet bi Filistîniyan jî li Efrînê hene. Bi taybetî li Dêr Balûtê ku di 15 meha diduan sala 2020 500 kes li gundê Dêr Balût hatin bicihkirin. Her wiha piştre yani di salên piştî wê de di demên cuda de 600 malbat ji başûrê Şamê hatin veguhestin ku 325 malbat ji wan xelkê Filistînê bûn. Her wiha em behsa projeyekê bikin ku ji aliyê rêxistineke Almanî ve hatibû destpêkirin. Ew jî rêxistina Welthunger Hilfe. ku 400 mal biryar bû ku ava bike lê dema ku gilî hatin tomarkirin ku xelkên koçber dê li van xaniyan bêne bicihkirin ev kompanî û ev rêxistina Elmanî karê xwe rawestand. Qeter jî ji wan welatan e ku çend proje ava kirine, çend yekeyên neşecîbûnê ava kirine li navçeyên cude cuda yê Efrînê niha ji we re behs bikim. Li Şiyê, Cindirêsê, Reco, Bilbilê, Şêrewa ku çend projeyên cuda yên welatê Qeterê û rêxistinên Qeterî hene. Li gel vê yekê Heyva Sor ya Tirkiyê jî çend yekeyên neşecîbûnê ava kiriye li gundê Niha em ê wê jî ji we re bînin ser ekranê. Li gundê Kefirsefrê ku 400 yekeyên neşecîbûnê ava kirine. Ev bûn zanyariyên di derbarê guherîna demografî li herêma Efrînê.